Li bajarê Swêdayê yê Başûrê Sûriyê bi dehan kes û karên weda û girtiyan li ber Ofîsa Neteweyên Yekbûyî xwepêşandanê dikin. Xwepêşander daxwazê ji Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî dikin piştî serdana Şamê serdana parêzgeha wan jî bike û guh bide daxwazên wan. سبب وقفتنا هون انه عم نسال عن هالمغيبين. Sedema rawestana me ya li vê derê pirsîna li ser wan kesên ku zêdetirî salekê winda ne û em bi navê hemûyan diaxivin. Em hêvî dikin ev rawestana me encamekê bide û em hawara xwe digihînin Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ku li Şamê ye, divê piştgiriya me bike, serdana Swêdayê bike û guh bide malbatan. Kes û karên wendayan dibêjin, eger Neteweyên Yekbûyî ji bo pêkanîna dadperweriyê ye, divê ji gelê bindest re penageha yekem û dawî be û divê Sekreterê Neteweyên Yekbûyî serdana Swêdayê bike û êş û derdên wan bi xwe bibîne. Siberoja Swêdayê bi hêzê û bi zorê nayê yek alîkirin. Divê siberoja wê li ser bingeha vîna azad û xelkê Swêdayê bê diyarkirin. Em hawara xwe digihînin Neteweyên Yekbûyî çavdêriya referandomeke rasterast û azad bike. Ev jî ji bo wergirtina raya xelkê Swêdayê derbarê çarenivîs û siberoja wan a siyasî û yasayî li vê navçeyê. Di heman çarçoveyê de û li gor amarên Rêveberiya Perwerdeyê li Swêdayê, îsal zêdetirî 13,500 xwendekarên polên neh û duwazdeh nikarîbûn beşdarî ezmûnên xwe yên dawiya salê bibin. Li gor vekolîneke Neteweyên Yekbûyî, di Temûza 2025 an de ji encama êrîşên komên çekdar ên ser bi hikûmetê ve bo ser Swêdayê zêdetirî 1700 kes hatine kuştin û nêzîkî 200,000 kesên din jî derbider bûne. Loloxan, Rûdaw.